Ez Buşra me, xelka Duhokê me, xwedana Gulxanê me û min beşê Îngilîzî xilas kiriye. Û min kengî dest pê kir, ez qonaxa sêyê ya zankoyê bûm demê min diviya karekî bikim. Min hizir kir çi şûlê paqijeyê cane bû kiçê ê ku şûl hem yê serkeftî bît hem xwe pê ve mijîl kem di wê wextê zankoyê de. Min seh kirê şûlê gula em kiç heş çi dikeyn ekîd em heş gula dikeyn. Min dest bi şûlê gula kir hingî merhele sê bûm partiyan berî sê sala û demê ez derçûm bi giştî jî anku ez texeric bûm min viya biznisa xwe biguhorim bes min seh kirê ez geleka nav da çîme xwarê û min hejê kir û min berdewamiya dayê heta nûke. Proje min her ekser dukan dana. Min ji wekî dibêjin li mal min dest pê nekir an tu bêjî min li cihekî berî min ke kar kiribît ne. Her ekser min dukan dana û hêdî hêdî biznes bi rêka bi kira mezin dibîtin. Bi kir zêde bûn û karmend zêde bûn. Di nûke de du Hindek cara sê karmend dest min kar dikin. Di nûke de eger tu sehkê dikana min tenê gulê sirûştî nîne, diyarî jî hene, perfum, bêhn, xweşker û hindek îkseswarat hene. Bes ne brandê min e. Ewa di serê min de çiye bû û dahatûyî. Piştî qonaxeka diya xwendinê, çunkî qonax ez nûke master, hazirê di masterê dikim. Piştî wê ez bawer im dê min brandê xwe yê perfumê hebît. Asteng bo afretê çêdibît. Bes min bi xwe wekî Buşra min çi asteng nedîtin. Eger şilayê xêzanê ve bît pal derê di here mezin xêzana min e. Bo her pêngaveka ez pavêjim. Asteng ez tenê bînim tiştek e. Ew jî bo kiç û kurên miletê me ye ne bi tenê bo kiçika ye. Ew jî barê darayî. û arîşeyên aborî yên welatî. Êk eger heta tu parekê bi dest xwe vetînî tu wek qutabî, çunkî ez hingî qutabî bûm, piçekî ya bi zehmet e. Digel hindê piştî tu derçî jî ji ber barê darayî û qeyranên aborî, eger te biznisa ji xwe jî hebîtin, eger mûçe û ev tişte nebin, êdî biznisa te hind bi kir nabin. Bi kir dê hingî hebin demê mûçe tên. Îca ez dibînim ev e asteng e ya aborî min hebû ya wekî dî ya xêzanî û civakî palpiştên here mezinên min bûn her du jî. Her kesek karekî biketin demê ew pêdawîstiyên mala xwe hemiyê tijî diket û mîn te li wêrê pêdawîstiyên mala kesekê dî jî tijî biket gelek keyfxweş dibin. Yanî dibî te dergehekî rizqî ne bes bo min bo wan kesên devmijî kar dikin. Ez jî wekî wa û ew jî wekî min kar dikin da wekî dibêjin rizqekî bibene mal. Bi car vêrê dergehê rizqî ye bo Heta çar nefer e digel min, heta pênc nefer e. Ekîd gelek xweş e wextê ez dibînim ez sebebê vê dergihî me. Teb'an jî risiqiş layê Xwedê ye. Bes ez her dibêjim mirov divê tişt sifrê dest pê biket. Mirov eger sifrê dest pê neket naçîte yekê, naçîte duwê, naçîte sê. Eger te digel wekî soran dibêjin çeqeneyekê te xwe li dereca dehê da dihê ya xwe rêk ser. Vêca divêt mirov astengê bînît, zehmetiyê bînît, ji sifrê dest pê biket. Û heta ser dikevît wekî çawa nûke min amaje pê da ez milbere piştî masterê brandê xwe yê perfume ku navê xwe ku navekî kurdî bidan me ser min heye. Ekîd divêtin ez ji vê dest pê bikem heta bigehme ya master. Ez her dibêjim her kesekê çi xilas kirbîtin ne şert e tu wî mecalî de şûl ket. Ne şert e tu wî mecalî de yê serkeftî bîtin. Meselen min îdara iqtisadiyê xilas kirî. Ne îlla ez biçim îdareyê şûl kem wekî mozaf. Tu bi xwe çi te hizra tu însan çi ye Bi hizrê ferq e digel giyanewerî, bi hizrê ferq e digel her tiştekê diyê dinyayê de. Tu tiştê bibîye dahênerê hizra xwe ya takekesî û biznizê bidamezrînî, digel hindê jî karê xwe wekî fermanber bikî. Ji ji ber hindê jî her du jêk dîrin çikî gul şûlê kiça ye. Bo her kesekê ku bivêtin dest pê biket, bi tenê ji sê tişta bila yê piştrast bîtin ku dê çêbin. Planê ev rûke bidane. Sibahî pêgîriyê pê bike, du ziba dê serkevî.